Belê niha jî siyasetmedarê Kurd Osman Ocalan li stûdyo mîvanê min e. Kek Osman tu bi xêr hatî em ê li ser vê mesela partiyên ku di nava TEV-DEMê de daxuyanî belav kirin û Seroketiya Herêma Kurdistanê bi taybetî bi nav dikin Mesûd Barzanî bi Rêz Barzanî dibêjin destêwerdanê di Rojavayê Kurdistanê de dike, alîgiriyê dike, aliyekî piştgiriya aliyekî dike li dijî aliyekî din. Kî niha li Rojavayê Kurdistanê mudaxele dike yanî kî mudaxeleyê Rojavayê Kurdistanê dike? Berê hemû tiştî em bêjin di pirsgirêka ala Kurdistan de alî niye. Hemû Kurdên niştimanperwer aliyê ala Kurdistan in. Yanî yekî ku li ala Kurdistan xwedî dernekeve li namûs û şerefa Kurd xwe nikane xwedî derbikeve. Wek em dizanin netewek di serokê xwe de nûnertiya xwe dîbîne, di ala xwe de dîbîne. Îro serokê Kurdistan Serok Berzanî ye. Wek em dizanin ku Berêz Celal Talebanî nexweş e. Ne dikane çalek be. Layê din de Apo di zîndanê de û Tirkiye tecrîd kiriye. Hevalê wî jî qerar standine divê Apo ne cî biryarê ye. Êdînî Berêz Ocalan nikane qerarê bide. Ê li meydanê serokê Kurd, serokê netewî derece yek dimê Kek Mesûd e Serok Berzanî. Serok Berzanî nûnerê netewî Kurd e, boy wî hemû pirsgirêkên netewî Kurd e xwedan axaftine pêwîst e bîr û bûçûnê xwe bide xuyakirin û hemû kesî lê rêz bigire. Li gel vî jî Pirsgirêka ala Kurdistan kes nedikane em bêjin destdirêjiyê bike. Li ser dibêjin ew tev dem dibêje Barzanî mudaxele dike yanî alîgiriyê dike. Piştgiriya aliyekî dike weke ENKSê û li dijî aliyê din. Yani li dijî PYD û tev demê. Îrada Kurd Serok Berzanî de xwe tîne ziman û li beremberî êrişekî li ser ala Kurdistan nedikane bêdeng bime. Eger bêdeng bime xeletiye vaya ne mudaxale ye. Vaya em bên nûnertiya netewê Kurd di kesayetiya xwe de temsîl dike. Nûnertiya wî dike ji bo wî helwestekî herî rast ev e. Eger ku bêdeng bima ew xelet bû, ew ne mudaxale ne rast e û yek din jî yanî ê ku mudaxale em bêjin Li wî derî yanî çi gotiye? Gotiye rêza ala Kurd bîst. Belê Kek Osman çavdêrên siyasî kesên şahid li Rojavayê Kurdistanê dibêjin fi'len fi'lî Rojavayê Kurdistanê ji alî PKK ve tê îdare kirin. Kadroyên PKK îdare dikin. Nizanim tu wek serkirdeyekî berê yê PKK û te gelek caran jî gotiye ku te PYD ava kiriye yanî nizanim çiqas destê te di avakirina PYD de heye. Tu bêguman niha ji nêzîk va vê meselê dizanî. Rastiya vê yekê çiqas e? Yani piştî Berêz Ocalan zîndanî bû di nav PKK de zor guhertin bû. Ji wa guhertina jî yek ew bû ku Di nav pkk de hêzê hemû beşê Kurdistanê ne. Ev hêzna bikanibin li beşî xwe di nav xebatekî serbixwe de bin. Ji bo wî ew her hêzê beşekî me kom kirin li hin cihî pêwîst û ewna perwerde kirin û wana dîsa hizbê wan hate ava kirin. Qerar ew bû ku ewna êdînî serbixwe biçin li beşî xwe xebatê bikin, girêdayî Nawenda pkk nebû. Lê serkirdayetiya pkk kevin wa qebûl nekir. Du fikrê bû. Fikrek digot bira ê her beşekî biçin beşa xwe xebatê bikin. Serkeftin baş e, sernekeftin jî artıq gor jêhatbûna wan e, rastiya wan e. Ha di vir de em bêjin Serkirdayetiya PKK'ê ista reddî serbixwebûna ev hêza kirin. Ji bo wî yanî hêzên wek em bên PYD, PJAK, PCDK wana girêdayî navenda PKK ne û PKK bi rêkê wan destdirêjiyê ji bo hemû PYD qerarê distîne yan PKK qerarê distîne li Rojavayê Kurdistanê Kek Osman? Yani ez ji wî ez ji wî zêdetir bêjim ku PKK û PYD tiştnî cuda nînin. Her du yek û du tewav dikin. Yani bi organîk û bi her avî pêk vane. Yani meselen dibêjin milîtanên PKK yên eskerî ku li Qendîlê bûne niha li Rojavayê Kurdistanê ne Ewana roleke aktîf çi di warê eskerî, çi di warê lojîstîk, çi jî di warê parastina sînor û gelek tiştên din di dest wan de ne. Ev çiqas rast e Kek Osman? Yani me got yani na PYD û PKK ji hev cuda bidî xuyakirin ev ne durist e. Yani em Yani dixwazim bizanibim rola PKK Yani çiqas PYD li Rojavayê Kurdistanê aktîf e, çiqas çalak e. PYD beşekî PKK ye. Ha, lê em dikanin bêjin hemû xebat bi navenda PKK bi rêva diçe. Yani em bên bin çi navî de dibe bira bibe. Ku li dunyê nav nehiştine li xwe kirine. Û ev navna em bêjin yani hin taybetî xwe hebin jî lê bi rastî ne rêxistinekî cuda tîne ne ziman. Hemû rêxistin girêdayî navenda PKK ne û li ser wî pêştir zor nîqaş bû lê a ku îro bi cih dibe navenda PKK hemû xebatê bi rêva dibe. Li Rojavayê Kurdistanê navenda Li Rojavayê Kurdistan, li Rojhelat, li Başûr, li hemû şûn. Wê demê kî mudaxeleyê Rojavayê Kurdistanê dike? Ya Mesûd Barzanî yan ya PKK? Yanî yanî mudaxele çawa tê hesibandin? Ez dikanim li vî derî Partiya Demokratî Kurdistan rexne bikim boy ku hîn zêdetir yardîme beşê dinî Kurdistan neke. Na nadike. Yani em bixwe boy Bakurê Kurdistan de bizavekî netewî pêş bikeve pêwîstiyekî tarîxî li pêş e. Partiya Demokratê Kurdistan heya niha pê pêngavekî berçav nehavtiye em dikarin wî rexne bikin. Yani ez dikarim bêjim Partiya Demokrata Kurdistan bi taybetî jî Serok Barzanî zor hesas e ji bo beşê din. Ew PYD ku te ava kir kek Osman heman PYD ye ku tu niha dibînî? PYD me ava kirî pêwîst e ku bi seretayî de hinek piştgirî jê re bê girtin bê kirin lê her hêzek di rastiya beşê xwe de xebata xwe pêş ve bibe û wek hêzekî serbixwe be û bi PKK re danûstandinê xwe dostanî be û biratî be li ser vî esas be. Em îro dinêrin ku yanî ev bîr û bûçin bi cih nebû. Zêdetir ista wek beşekî xebatî PKK bi rêva diçe. Ez dibêjim ku ew kêmasiye pêwîst e. Xebatê her beşekî Kurdistan serbixwe be û dan û standinekî biratî. Niha ne serbixwe ye. Ew dibêjin ew dibêjin em organîk ne girêdayî PKK ne. Em bîr û baweriya me tenê bi fikrên PKK û bi serokê PKK Abdullah Ocalan heye. Yani ev jî dizanin ku rastî ne ew e. Têkiliyekî organîk heye û heya niha jî ew têkiliya her du aliye jî red nekiriye. Lê li ser pirsgirêka ala Kurdistan vî tînine ziman ez dibêm ku ev dirist niye. Yek din jî ez dixwazim hîsiyeta xwe ji bo ev bûyerê hatî jiyan kirin bidim xuya kirin. Yani em dibên pêwîst e ku Her tişt qebûl, tehmûl jê re dibe lê ji bo ala Kurdistan destdirêjî em tu Kurdî welatparêz nikan qebûl bikin. Pêwîst e ew ne rexnedanê bidin, ne rexne bikin. Mafî wan î ku bêje Serok Berzanî desttêwerdan dike niye. Pêwîst e ku wek mirova ewna rexnedana xwe bidin. Li vî derî wek bi navê hemû Kurdên niştimanperwer tînme ziman ku PKK pêwîst e ku dereng nekeve yan PYD rexnedana xwe bide. Belê. Kek Osman, PYD niha kare ji kadroyên PKK yên eskerî, milîtanên PKK yan jî tev dem ne tenê PYD bibêjin idî ji vir derkevin yanî idî em dixwazin vî beşê Kurdistanê bi xwe îdare bikin yanî pêwîstiya me di destêwerdana derva nîne ku ji bakur werin yan ji cihekî din werin me îdare bikin. Quweta wan heye vê bêjin. Yani ne ji quwet jî lê yani tiştekî ku yek tişt be û bi organîk girêdayînekî xwe hebe nikan wî bikin. Ji bo wî ez dibêjim di vî rewşî de belkî pêş de hin pêşweçûnî taze bêne pêş tiştekî din lê ista PYD ne hêzî xwe heye û ne jî bîr û bûçûnê xwe heye ku bêje bira PYD li li Rojavayê Kurdistan nebe. Ev nîne û ev bê PKK nebe, PKK jî bê wan nebe. Yani her du yek û du tewam dikin. Gelek spas siyasetmedarê Kurd Osman Ocalan mîvanê min bû. Zor spas.